Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana em ketine sêmeha de. Em ketine mehê bi xêr de. Meha Recebê şehrullaha. Meha Şe'banê şehrun nebiya meha pêxemberê me aleyhisselama û meha Ramazanî şehru ummetî yani meha ummetê teviya. Yê maluma çar meh hene di salê de ji wan re tê gotin mehê ku di wa de herb heram in. Hewqasî değerlî ne, qîmetlî ne, yek jê Zilqade, Zilhicce û Muherrem û Receb e. Em vêga di meha Recebê de ne, di mehke muşerref de ne, di mehke bereketlî de ne. Meha ku tê de herb, xerabî tê de heram in. Ji di vê mehê de malum e sê meh jî hene. İnsan dikeve mehê xêrê de diya me Ayşe radiyallahu anha divê pêxemberê me aleyhisselam zaf qîmet dida va meha. Meha Recebê ya Şe'banê ya Ramazanê. Ji xwe meha Ramazanê bi Qur'anê bi ayetê sabit e. Îca di meha Recebê de rojek heye ew jî jê re tê gotin Regaîb yani Regaîb Qandîlî. Ew jî di Recebê de ilk cum'a gotê êvara cum'ê ye yani roja înê êvar ya. Îca sibay yani roja pêşembê Regaîb Qandîliya. Sibay Regaîb Qandîliya di heqê wê de yani kîjan îbadet wê ê kirin, kîjan zikr wê ê kirin tiştekî wilo Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem beyan nekiriye. Regaîb mana wê mana rexbet e. Yani ew dana Xwedê ku zêde dibarê ew roja mubarek, ew roja şereflî, roja qîmetlî ji xwe êvarê îna daîma ji ber ku roja diîna rojeke bi xêr e, qîmetlî ye, şeveke bi xêr e, qîmetlî ye. Ji însanekî bêje wela ez dixwazim di vê şevê de ez ji xwe re hinekî îbadetna bikim, zikir bikim, ez çawa bikim? Ji xwe her sal li camiya di Regaîb Qandîlî de însan piştî li mêje eşayê digihine hevdî, mewlîd têne xwendin, Qur'an tê xwendin, we'z têne tê kirin, zikir tê kirin. İnsan karê herê camiyê ji xwe re herê va programa îzlemîş bike, qatilmîşî wa bibe. Yani wextê ku behsa pêxemberê me aleyhisselam derbas bû bi Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yani li Qur'anê bihsênê, guhê xwe bidê Qur'anê, guhê xwe bidê we'za, bidê zikrê, careke dî xwe nû bike. Çawa mar eyarê xwe piştî zamanekî tavêjê çermekî nû derdikeve, însanê musulman jî va rojê xêr, va mehê bi xêr, gereke ji xwe re weke paqijîkê bîne be. Ya Rabbî heta vêga wela hinek ev xeta hebûn ez teva poşman im. Ya Rabbî min tobe ya, ji heçî gunhê gom kirina xwezî min nekirbana û ez êdî nakim. Yani mirov çi bike poşmaniya xwe şanî Rabbê xwe bide, poşman bibe. Yani careke diyek bi Allah, Allah, Allah qelbê me daîma zikrê Xwedê bike. Îca di va şeva de yekî got bê wela dixwazim vê şevê değerlendirmîş kim, ez vê şevê de tişt nabikim. Weke me gotî yek herê camiyê, gereka yek li camiyê li mêja xwe bi cemaet bike û piştî wê mesela mirov li mewlûda xwe bihsêne, li zikrê gotê kirin, qesîdê gotêne gotin, Qur'ana gotê xwendin, mirov lê bihsêne. Pişt re got mesela yek hate malê, yek karê çi bike ji xwe re salat û tesabîh. Yani li mêja got em jê re dibe li mêja dirêj, dirik'et dirik'et mirov tê de tesbîhata didê, mirov karê salat û tesabîh bike. Gelek jê hene camiyê jî bi cemaet tev de dikin, yani yek çi bike, yek li mêja tesbîha bike. Ya jî mesela insan kêlîkê ji xwe re razê, kêlîkê ji xwe re razê û êvarî rabê li mêjê şevê bike. Yani li mêjê şevê, teheccudê şevê. Piştî ku însan piştî eşayê kêlîkê raza û rabe ser xwe, wî çaxî karê va limêja bike, teheccud namazî ji wa re tê gotin, sayiya wa sinirsiz e. Yanî mirovê pêşî mesela ji xwe yek piştî eşayê sê rik'et witir dike, ku nîvê şevê te rabûyî heşt rik'et witir bike û heta dikarê çi bike ji xwe re sinetê teheccud bike. Bê minyeta limêj kim du rik'et sinetê şevê ji Xwedê re Allahu Ekber Di rik'et di rik'et tê limêj kê tê selama Xwedê. Û yek ji xwe re mesela hine Quranê bixwênê. Û yek mesela selawata bidê bê Allahumma salli ala seydîna Muhammed û ala alî seydîna Muhammed. Û yek ji xwe re bê Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Wallahu ekber mirov ji xwe tesbîhata bidê. Û yek mesela wê şevê Rabê mesela ji xwe re weke min gotî tehecuda bikê, Quranê bixwênê, şeveqê mesela dîse bi cemaet herê li mêja xwe yî sibehê bikê, wî çaxî înşeallah û tabî di va şeva de yek nîvê şevê de rabê û ji zarokê xwe re û ji aîla xwe re û ji sulela xwe re û ji memleketê xwe re yek çi bikê yek dua bikê bê ya Rabbî vê nexweşiyê tu ser me rakê, va nexweşiya tu ser me rakê, vê siqintiyê tu ser me rakê, yanî ew duayê ku ji qelbê te derbas dibin wa dua bike û en duayê kin mesela Allahumma inneke afuwun tuhibbul afwa fa'fu annî. Ya Rabbî! Ti hij efwê dikê, ti efûkerî, ti min efû bikê. En duake meqbûl ev e yek xwe bielmênê vêna, Allahumma yanî ya Rabbî! Inneke ti efûun, ti efûkerî, tuhibbul efwe, ti hij efwê dikê, fe'fu ennî. Û Allahu Allahumma Rabbena atîna fid-dunya heseneten we fil-axireti heseneten. Ya Rabbî dunyayê de jî tu xweşiyê bidê me û di axretê de jî tu xweşiyê bidê me. Weqîna ezaben nar Ya Rabbî tu hefza me ji agirê cehnemê bikê. Yek vî şiklî dijî daîma vê duayê bikê ev dua hem di Quranê de derbas dibe hem ji duayê ê mesûre ya. Yanî Rabbena wela tehmil aleyna îsran kema hemeltehu alellezîne min qablîna Ya Rabbî tu barê giran li me nekê. Ya Rabbî tiştê ku em nikaribin hilgirin tu li me nekê, yanî çi duayê ku di qelbê te re derbas bibin, yek ji xwe re ji Rabbê xwe re dua bike, ji zarokê xwe re dua bike, înşallah wê di heqê me de xêr bê. Yanî ku ez bê wela tê vî îbadetî di wê şevê de kê tiştekî wilo nîne ema yanî yek karê va îbadeta bike û însanê misilman ji xwe gereka mesela îmkana wî wextê ku hebê beriya li mija sibehê rabê beriyê bi saetekê ji xwe re hinek zikir bike hinek tehecudê şevê bike wextê îmkana wî hebê evana jê re roniya çava ya. Yanî ev emelê wî roja qiyametê wê meqamê wî bilind bilind ke. Îca însan nikare herkelî bike ema di va rojê melûm de di va rojê ku xisûsî ne di wa de bêtir wilo xwe hazir dike ê însanê misilman jî gereke çi bike ehda xwe soza xwe bi Rebbê xwe re nû bike. Ya Rabbî, heta vêga hinek kêmasiyêm çêbûn lê belê ez ji teva poşman im, yanî ya en önemlî çi ye ku însan ji xetayê xwe tobe bike. Wextê ku însan xetayê xwe tobe bike, ew roj weke ku wî însan ji diya xwe re hat çêbûya. Yanî weke ku însan ji diya xwe re çêbibê, Pêxemberê me aleyhîsselam dibê rojê heftê carî ez îstîxfar dikim. Pêxemberê me heftê carî tobe dike rojê. Welew kî gunehê wa tine bûn, masûm bûn. Ê ê me her roj guneh ji me çêdibin, gereke ne heftê 700 carî em tobe bikin. Em bi estağfirullah, estağfirullah, Em îstîxfara xwe bênin, em toba xwe bê ji Rebbê xwe re erz bikin, em tobe bikin, em poşman bibin, înşallah wê Xwedê Teala jî rehmê li me kê, wê Xwedê Teala wê toba me ji me qebûl kê, wê wa xetayê me gerênê xêr ji me re, wê Xwedê Teala înşallah me tev de efû bikê. Ez ji vê ga de qendîla we mubarek dikim, qendîla we mubarek bê. Xwedê Teala ji me teva re bigerêne xêr. Xwedê Teala me û ummeta Muhammed tevî efû mexfîret bike. Xwedê Teala xetayê me bigerênê, seyîatê me, xetayê me bigerênê ji me re xêr û Xwedê Teala me di rêkçika xwe de bide meşandin û ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.